Belê temaşevan hêja got ji bo ku em bêhtir jî rewşa taxa Şêx Meqsûd bizanibin, niha Baz Begarî berpirsê beşê Kurdî di Ajansa Qasyûnê ji Gazî Entabê li gel min e. Belê birêz dem baş. Çi zanyariyên li ser taxa Şêx Meqsûd ya Kurdan li Helebê li cem te hene? Belê li gor zanyariyên dawî ku hêzên Ehrar Şam, çekdarên Ehrar Şam û Cebhet Nusra û Firqa 16 û her wiha çekdarên vê carê dê çekdarê Ceyş Îslam jî tevlî wan bûne. Tax bi topên jê topa cehennem ew bi gaz in yanî ji gazê ne ew topbaran kirine. Di encamê de ta niha yanî birîndar ew hey zêdî 20 birîndara 30 birîndara hene şehîd giya bûn. Hejmara dawî ya me 39 birîndar 39 şehîd ketine di ji welatiyên Kurd ê bajarê Şêx Meqsûd de. Û di paş de bi hêzên YPG jî bersiva vê topbaranê dabûn û riya Castello jî cihê ku cihê ê ku çekdarên ê opozisyonê ji xwe kirine cih cih girtine ew topbaran kirin û ta niha ti agahî derbarê ziyana û kuştiya nehatine ji vê topbaranê. Baş e, hejmara birîndaran çend in, rewşa wan çawa ye? Niha li gor rewşa dawî bû giha me birîndar ew hejmarek pir gihayê wan lê rewş yanî hin hin rewşa wan pir giran bûye birînên wan dijwar in û ji ber vê yekê jî yanî dibêjin ku hejmara a şehîran bi bilind bibe derî vekirî ku bilind bibe çimkî ku birîndar in ê rewşa wan gelkî giran bûye birîna wan dijwar di nav wan de pir e û wek we di rapora xwe digot jî hin kes hîn jî di jêrî kavila mane di encama topbarandina a malên sivîlan di hundirê taxê de. Baş e, niha rewşa xelkê li wê taxê çawa ye, rewşa wan çi ye? Rastî li gor zanyariyê dawî gihan me ku xelk niha tevgera a çûn û hatinê di hundirê bajêr de pir kêm e yanî wek dikare qedexeya çûn û hatinê çêbûye ne ji ber ku hêzên ê ku di hundirê taxê de ser van ferz kirine lê ji ber ku topbarandinê metirsiya topbarandinê Metirsîk mezin çêbûye. Xelk hewl didin ku karibin jiyana xwe berdewam bikin, karibin karibin hember vê topbarana an bisekinin. Lê mixabin ku topbaran ew xwe ne li xalên leşgera leşgerî tenê dikin. Ew piraniya topbaranê li ser li ser taxên li ser malên sivîlan e û ew ne ne ku no armancek ji xwe danî li ber xwe. Ew bi rengekî belawela lê dikînin yanî ne li xalekê yan di xalan dikînin. Tev ku xalên leşgerî di bajêr de yanî gerek ew zanibin di taxê xalên leşgerî li kû de kêne. Baş e birêz Baz, hejmara Kurdan li wê taxê çend in? Ew tax bi piraniya xwe ew tax Kurd yanî malên malên ê ji bilî ji neteweyê ji bilî Kurda yanî kêm in yanî an ku mereka bêje tevahiya taxê tax Kurd in lê malên malên hin kesên Ereb tê de hene hin kesên Tirkmen jî tê de hene yanî tax hey piraniya xwe yê karibe ev tax ya taxa Kurd yanî tu nikare bêjî ku hejmara wan kêm zêde yê piraniya taxê xelkê wê Kurd in. Belê Baz Begarî berpirsê beşê Kurdî di Ajansa Qasyûn ji Gazî Entabê tu li gel me bû gelekî spas.